Êvara we xweş bînerên Çarpel Medya îro dîsa em bi hev re di bername Panorama Heftê de em ê bûyerên giring û vê heftê tev bi hev re bi mêvanê xwe re binirxînin û her wiha ji bo me gelek giring e ku hûn jî tê binî û pirsê xwe jî ji bo me bişeynin û ji niha gelek spas bo we û anha jî di hev mêvanê min ên hêja hene yekê jî cîgirê Serokê Giştî Partiya Azadiya Kurdistanê Qasım Ergün e a duduya jî xortekî me ji Meraşê ku jiyana wî li dervayê welat li Danîmarka boriye li wir xwendiye û li wir xwe perwerde kiriye xortekî me hêja ye ku heta niha heft heşt belkî ne heb ku ez evkim pirtûkê wî hene û Kurdî xwe bixwehîn biye û her wiha jurnalîst e rojnamevan e aktîv e di karê xwe de gelek cara çûye Kurdistanê hatiye û niha jî ji bo çûna wî yê Tirkiye jî qedexe heye lê anha bi me re ye Tirkiye nikare pêşiyayî bigire ve di ekranê de li hemî cîhanê xelk dikare gudariya deniz bike ez Birêz Qasım hûn bi xêr hatine sersere serçava hatine Navxêrê da gelek spas. Deniz berxa tu jî bi xêr hatî sersere serçava hatî herçend em cînarê hevin lê em niha hev de ekranê da dibînin tu bi xêr sersere serçava re hatî Zor spas. Belê pêşiya ku em derbasî mijarê xwe bibin vîdyokî me heye em ê vîdyo xwe jî gudarî bikin ê sermijara ew ê nîşanê me bike û paşê em ê derbasî bername xwe bibin belê Belê dubare hûn bi xêr hatine hema em ê yekser derbasî mijarê xwe bibin hûn dizanin ku eva demekî dirêj e ku li Tirkiye hewakî ya jî atmosferekî helbijartinê dest pê kiriye duî atmosferî da duî hewayê da elbet hemî partiyên Tirkiyeyî çi ciwan tê herkes karê xwe dike lê di wir de herkes bi hev re hemfikir e ku ya ku bi ser bikeve dibe kilîta deriyê rayên Kurda ê Kurdistaniya bigire ji bo wî jî herkes di nav helwestekî da ye û herkes bi awakî her carê bi ewkekî tedî serdana bajarên Kurdistanê kirin çûn li wê gotinên qerese gotin îca li wan tê nayê paşê bi rêve dibin ya jî nabin bi awakî ye a duduya jî helbet di nav van partiya da partiyên Tirkiyeyî da elbet HDP jî heye ku ji seda not rayê xwe ji Kurda digire ew jî wek partiyekî Tirkiyeyî ye û li Kurdistanê jî aktîv e ew jî li wê ye lê di vir da ya herî giring aliyên Kurdî ye em dizanin ku di nav HDP da di helbijartinên pêşî da heşt neheb partiyên ku ji xwe re dibêjin em Kurdistanî ne ya jî Kurdî ne wek blokekî di nav wan da kar dikin lê ev dem dixwazin ku partiyê ku li dervayê wan mane hewlekî wisa didin em ê li ser wî helbet biaxivin dixwazin wana jî bixine navê wek Partiya Azadiya Kurdistanê wek Haqparê wek Partiya Sosyalîsta Kurdistanê wek tevgerê dixwazin wana jî bixine nav wan nav wî pêvajoyî îca ji bo wî jî xwedê giravî dibêjin ew ê meha Êlonê heta navarasta meha Êlonê dê deklarasyonekî jî bûya wayî dixwazin bidin
بله از پیشی اما یکسر جی برز قاسم ارگین دپرسم پیشم بحث هوای هلبجارتنن لترکیه بکن پاشم دروازی کردستان بم. باشه از سپاسیا چارپل مدیا etkim بخیراتن جی لحواله می استودیو etkim yani de jibo komar basa helbijartna bike de marif kurtayî bejî biçek basa komara Tirkiye de damezrana komarê heya îro çawa çêbiye biçekî wek em bêjin naverokek piçûk bas bike wek hûn jî dizanin temaşevan jî dizanin Türkiye Cumhuriyeti piştî ava bû taybet di dervaya Tirkîtiyê de dervaya Tirkîbûnê de her tiştî qedexe kir yek ji vanan jî damezrana Partiya Kurdî Kurdistanî bû ji xwe heyayê salê pêncîya 1905 Tirkiye yek partî hebû ew jî CHP bû Partiya Komarê bû Partiya Kemalîst bû û bê hilbijartin di îktidarê de bû di heman demê de waliyê wê demê jî bi xwe endamên partiyê bû. Piştî 1905 qaşol Tirkiye sistema parlamenteriyê bi awakî azad dest pê kir lê mixabin dîsa jî ji bo Kurd û Kurdistaniya bi nasnama xwe û bi nav û welatê xwe nikarbin siyaset bikirina siyaset qedexe bû tam di wî demî de yanî wek beton hatbû hundakirin wek ku betonek birêjin ser Kurd û Kurdistanî tîbûnê jî zilmek mezin ji aliyê dewleta Tirk ve ser Kurda hebû. Lê meriv dikare vî bêje yani piştî ku parlamenterizm yani zaf partîcîtî derket li Tirkiye meriv dikare bi rehatî bêje ku kîjan îktidara li Tirkiye ji Demokrat Partiyê bigire heya îro AK Partiyê Kurda di hilbijartinê de piştgiriya kîjan partiyê kirbin bi çi awayî dibe birave yani ne bi navê xwe be bi çi awayî dibe birave kî dengê Kurda qazanç kirbe ew bûne îktidar îro jî hê aynî tişt berdewam e niha li gor pirsa we jî û li gorî rojeva Tirkiye jî bi rastî demekî em bêjin nezaf Kurd demekî dirêj e ku millet Tirkiye re ketiye nav moda hilbijartinê û du cepheyê mezin çêbûne ev jî em bêjin grûpa millet û grûpa Cumhur e Gruba Cumhur ve hûn dizanin ji AKP û MHP pêktê û hinek jî piştgirê wan hene û nihal îktidarê ne teqrîben 21 sale AK Partî li îktidarê ye yani meriv dikare bêje di vî heft heşt salê dawî de AK Partî siyaseta xwe damezrandinê gorand taybet di mesela Kurd û Kurdistanê de seda sed siyaseta xwe goran di vê navberê de tabî Kurd jî li hember AK Partiyê tawrek danîne diyar e ku dengê xwe piçekî jê dûr kirine ya jî kêm kirine tabî di vê navberê de meriv dikare behsa çi bike yani ev her du muxalefet û îktidar Tirkiye'de niha di rojeva Tirkiye'de ne lê mixabin behsa 30 milyon Kurd tê kirin li Bakurê Kurdistanê li metropola Tirkiye ku em jî diparêzin bloka Kurdistanî ku dikaribin di kada da ya jî dikaribin di hilbijartinê de dengekî gur derxin mixabin ew grûpa Sisiya yani grûpa Kurd û Kurdistaniya hêj çê nebiye divir de kemayekî mezin heye em dibêjin ku ji bo ku piştî sed sala em damga xwe li vê hilbijartina Tirkiye bixin divê em carek din wek Kurd û Kurdistaniyan nekevin moda ku em ê kîjan partî destek bikin ji ber ku yek partîkî Kurdistanî jî niha li gorî qanûnê hilbijartina û li gorî qanûnê partiyên Kurdistanî li Tirkiye ji xwe nikarin bikevin hilbijartinê ya diduwa yani bikevin hilbijartinê jî divê bi nasnama xwe herin parlamentoya Tirkiye mixabin ji wî jî bêparin li Tirkiye yani partiyên dewleta Tirkiye partiyên Tirkiyeyê dikarin bikevin hilbijartinê eko dengê xwe zêdetir ji Kurda distînin ya jî Kurd wan wek partiyên Kurda hinek Kurd wan dibînin HDP û DBP û Xuda parin ew jî xwe wek partiyên Tirkiye îlan dikin DBP piçekî dibêje em partiya herêmî ne lê mixabin ew jî perçekî ji HDP'ye ku alternatîf e eger qezakî berakî were serê HDP ew jî ji xwe re bikevne carek din HDP'yî dûr da xwe birêxistin bikevin kirin hilbijartinê
yani merav bi Kurtayî dikare ser mesela Tirkiye bersîvek wa bide taybet tiştek mesela em bêjin Partiya Kurd û Kurdistanî jî niha münaqişe bikin ya nizanim çi dibêjin? Em ê werne elbet pirsê min duî warî da gelekin ez vî pirsî ji birêz Deniz jî bikim çend gotinê wî jî bikirim paşê jî em derbasê esasê pirsa bibin. Belê Deniz. Di vî warî de tu çi dibêjî Deniz? Tu jî ji nêzik hayatê jî heye ku Tirkiye ava nêzîkî salek sal û nîvekê ketiye moda hilbijartinê û wek serî da jî min got hemî jî dizanin ku ji bo ku bi ser bikevin dibe raya Kurda bi giranî raya Kurda bigirin lê heta niha yek ji wan jî di mafê herî piçûk ê Kurda da behsa tu mafekî nekirine ji xwe dibêjin zanî siyaseta wan ya jî qalibê wan li ser tinebûna Kurda hatiye damezrandin honandin ji bo wî jî behsa wî tiştî jî nakin wextê ku dibêjin wek herî ew dibêje Kürt kardeşlerimiz yani birayê me Kürt lê xwişk û birayê axiretê di Kurdî de ew keke heta kêsa me li hev tê ewana jî li me wisa dibêjin cenabê te çi dibêje? Serî de ez jî spasiya Çarpêl Medya dikim û dixwazim tiştek seraz bikim cenab te got ez ji Maraşê me ez ne ji Maraş me Çorumê afû ji Çorum ji lê Bakurê Tirkiye wekî ez dibînim em niha rewşek hediye pir dîrokî dibînin di bîst û yek salî de cara yekem e ku AKP li gorî rapirsiyan ser nakeve yani li gor rapirsiyan ku min dît AKP ser nakeve ew cara yekî ye û em hemû sedema wî sereke baş dizanin sedema sereke rewşa xiraba aborî ye ekonomîk e wekî cenab te jî got heta niha AKP be hizbin partiyên din be çi îtiraf bi mafên gelê Kurd nekirine yani nabêjin em dixwazin mafê perwerdeyiya Kurdan bidin lê ez bawerim ji ber ku AKP bi rastî pir bêçare ye yani AKP jî wan rapirsiyan dixwîne dibîne ji ber bêçare bûna wan ez bawerim çend heftê berê hilbijartin Erdogan heta niha çi kir tê dîsa bike yani xwe nêzîkî Kurdan bike tê hilbijartinên 2019 de wexta ku İstanbul ji destê Erdogan çû bawerim mehek berê hilbijartinê de Erdogan izin da icaze da ku Abdullah Öcalan li gel parêzerê xwe bicive yani parêzerê xwe bibîne çima wisa kir ji ber ku dengê Kurd xwest Erdogan her tim vî lîstikê dilîze û ez bawerim Erdogan dîsa tê wisa bike û di hilbijartinên İstanbul'da em baş dizanin kilit kî bû Kurd bû yani bi sedema Kurdan İstanbul ji destê AKP çûn wê demê wekî hûn jî dizanin HDP yani Partiya Demokratîk a Gelan kandîd yani namzet li İstanbulê nîşan nekiribû yani peyama wana serê çi bû hûn ê dengê xwe bidin CHP ne ji ber ku em jî CHP hez dikin na ji ber ku dijminê me yek e rexîbê me yek e yani AKP û ez bawerim nizan çawa be lê ez bawerim hewl dan hene ku muhalefet yani opozisyon HDP û CHP belkî dixwazin bi awayekî serê bi hewre şol bikin kar bikin lê dijî AKP Belê gelek spas Birêz Qasim em tên Kurdistanê li Kurdistanê helbet eva demekî dirêj e di nav hilbijartina nêzîkî 5 sal pratikekî Kurda di nav hilbijartinê de heye pêşiya
salên heşteyê jî Kurd ketine helbijartina li gelekî bajar ya jî navçeyên Kurdistanê qennebe şehrewaniya standine bûne serokê şehrewaniya belediya û heta niha jî dîsa ew pratîk heye lê ew pratîk wek pêşiya heşteyê nîne niha pêşiya heşteyê de bi min waye ya jî ez wisa dibêjim ku hişmendiya Kurdayetiyê hişmendiyekî netewî zêdetir bû û Kurd bi wî awayî diçûn helbijartinê lê mixabin niha rant zêde bûne menfaet zêde bûne û piraniya partiyên ku niha di ewkê dane jî wî ewkê di nav HDP de ya jî derê din de kar dikin ya jî wan re kar dikin di vê rewşî de yek tu ji bo wan çi dibêjî ji bo ewkekî wisa çi dibêjî û wek cenabê te di serî de jî behs kir bloka Kurdî lê bloka Kurdî bi kî re çawa bi kî je helwestî çimkî di 2015 de ava hat cerbandin ez cenabê te jî şahidê wî tiştiye ku belê bi hinek dilê hinekan nebû lê dîsa blokekî Kurdî hatibû damezrandin lê piştî wî ev blok bela bû û hinek kes çûn ketin nav HDP hinek kes çûn ji xwe re belediya girtin hişmendiya netewî li alîkî hêştin di vê helbijartinê de pêşdîtina we çi ye ji bo partiyên ku dibêjin em Kurdî ne ya jî Kurdistanî ne belê yani pirs bi rastî gelekî fireye lê ez heya mimkin be bersîv bidim pêşî yani li gorî min gorî fikra min şexsî gavacî me bas kir madem 30 milyon heye 30 milyon Kurd jî li vî welatî Bakurê Kurdistanê divê ji xwe re rêkî bibînin ku riya xwe îdarekirinê bibînin viya xwe îdarekirinê çi ye riya xwe îdarekirinê li gorî em bêjin Partiya Azadiya Kurdistanê di bernama me de heye ku em dibêjin di şerdê wekeviyê de federalî ya konfederalî ya jî serxwebûn tabii ev karên medaye berxwe karekî zehmet e û bi rastî jî ev çareserî ne tenê bi parlamentoya Tirkiye ya meclîsa Tirkiye çareser dibe divê milletê Tirk ya jî divê iktidara Tirkiye ya muxalefeta Tirkiye Türk Kurdan wek millete qebûl bike li wê gorê li çareseriyê bigere ji bo wî divê Kurd jî wetê mesela çareseriya xwe de bikevne nav aktivîtekî vê hişmendiyê ticarî jî bîr nekin êdina temamî muwaqatin rojane ne tabii Kurd nayê wê manê ku em bêjin destkeftiyên biçûk îtiraz bikin ya qebûl nekin her destkeftî ji bo Kurda destkeftî ye divê piştgiriya bikin lê xwedî derkevin lê em bêjin armanca wan hişmendiya netewî û Kurdistanî ve dibe ku wek milletê dinyayê ew jî ala wan di nav em bêjin milletê yekbûyî da biherike û serbilind bin li dinyayê ancak bi vî awayî Kurd karin serbilindiya xwe eşkere bikin ya nexwe 30 milyon li vî welatî dijîn hêjî li meclîsa Tirkiye ji bo zimanê vî 30 milyon Kurdê Bakurê Kurdistanê Tirkiye zimanê wan zimanekî nediyar tê naskirin û ez nizanim bi çi rûyî pozê wan naşewite li wê meclîsê ji xwe re Kurd dibêjin yani heger ku Kurd bin heger ku xwe Kurd bibînin heger ku xwediyê wê hişmendiyê bin gere li wê parlamentoyê bedela wî çi dibe bira bibe bi awakî demokratîk tabii li hember wê zilmê û li hember wê siyaseta dagirkerî derkevin di wê çerçevê de ji bo ku Kurd midaxileyê hilbijartina jî bikin mixabin li gorî qanûnê Tirkiye hûn jî dizanin ku xwebrêxistinekirina bi nasnameyî bi Kurdistanî li gorî qanûnê partiya qedexe ye niha Partiya Azadiya Kurdistanê û çend partiyên ku navê Kurdistanê di wan de derbas dibe ji wan re ji bo girtina partiyê dawe vekirine û hatiye ber encambûnê
yani dixwazim via eşkere bikim ku ev jî de facto ye şixwe me wek Partiya Azadiya Kurdistanê wate me vê partiyê damezrand me got ku em kanûna nas nakin. Kanûna em çawa nas nakin? Yani em xwe û nasnama xwe û welatê xwe û milletê xwe wek meşrû dibînin li gorî kanûnê navnetewî milletê Kurd heqê wî heye ku bi nasnama xwe birêxistin bike, partiyê xwe ava bike û ji bo çareseriya milletê xwe û welatê xwe tekoşîn bide, gelê xwe birêxistin bike bi riya bi awakî demokratîk lê ne tenê bi awayekî yasayî, bi awayekî meşrû çareser bike. Di vê naberê de pirsa wê dûyem yani mesela hilbijartinê Kurda da meriv dikare vî bêje. Pêşî divê Kurd Partiyên Kurdistanî di nav xwe da mutabaqateka Kurdistanî çêkin yani biçûk be tenê ji bo hilbijartinê be jî divê pêşî di nav xwe da mutabaqat çêkin. Ji ber ku mesela çareserkirina pirsa Kurd û Kurdistanê ye. Ne ku ji bo her ne Kurd her li wê derê bibin îktidar li Tirkiye û nizanim Tirkiye demokratîze bikin, dûra jî em bêjin mesela Kurd bînin rojevê ne imkanek wa heye ne jî Türk û sîstema Tirkiye misada tiştek wa dide. Ji bo wî divê Kurd di nav xwe da xwe birêxistin bikin. Li vir pirsekî Kurd di wî hêşmendî Partiyên Kurdistanî di wî hêşmendiyê de ne ku di nav xwe da mutabaqatekî wisa çêbkin, berekî wisa çêbkin. Yani em bêjin Di rewşa îro da ji ber ku em hemî partiya naz dikin belê bera nas dikin. Belê. yani ew nebe jî hêviya me ew e. Yani ji ber ku bi navê Kurdistanî derketine xaxê lazim e li gorî wî navî gav bavêjim. Yani xwe bi rastî em bêjin xetta Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê gelek lewaz bûye. Gelek lewaz bûye pak jî têda hemî partî nokta ku lêbin gere îro lêbûna gelek jê dûrin. Divê em jî xwe rex nebikin. Ne tenê ji bo hilbijartina, ji bo ku em dikaribin müdaxilekirina hilbijartina ne tenê parlamenter şiyandine. Kurd gava blokek bin dikarin herin ba iktidarê jî ba muxalefetê jî bêjin em wek Kurd hatine bawe. Ne wek PAK û nizanim PSK û KDP. Em wek Kurd hatine hûn wextê werin AKP tu werî iktidarê tê Kurda wek millet nas bikî. Wextê tu wek millet nas bikî tê wî wan mafê wî ku ji milletbûnê tê qebûl bikî. Tê zimanê wî bikî zimanê fermiyê dûem. Tê perwerda zimanê Kurdî ji destpêkê Heya Unîversiteyê wî mafî bidî. Tê riya xwebirêxistinkirinâ siyaseta Kurd û Kurdistanî bidî. Ya eger ku ev em bêjin taleb hişk bin, tê biçek talebê xwe Kurd nerm bikin, tenê ji bo em bêjin talebê xwe acil dikarin herin bavan partiya. Em bêjin AK Partî qebûl nekin, herin ba CHP aynî taleba bikin. Ne ku navbera firqa partiyên dagirker da têxine nam CHP pêşverû ye, AK Partî nizanim çi ye, ev ji bo Kurda, ev mesela Kurda zêdetir, mesela Tirkiye, Tirkaye. Yani bira ne propaganda kirin ji bo AK Partiye, lê tarixa Cumhuriyetê da eko fermî ji bo Kurda gavên piçûk be jî avît be AK Partiye. Yani em bêjin zav basît. Mesela televizyonê, mesela em bêjin di Unîversitê Herêmê da Kurdistanê da vekirina beşên Kurdî, em bêjin di mesela sondxwarina çiye navê watê ku mekteb vedibin an dijera dibêjin sond yani dûr da van teva da jî CHP îtiraz kiriye ku AK Partî em bêjin cudadîtî dike, bölücîtî dike. Baş e niha em AK Partiye deynin cîkî yani dîsa dubare dibêjin biraz bo AK Partiye nebe propaganda. Lê mesela Kurda ne AK Partî û CHP ye. Mesela Kurda mesela Kurd û Kurdistanê divê nav vê çerçevê da li hilbijartina jî birênin. Eger ku van partiya van pêşniyarê wanî acil qebûl nekirin, Kurd wek blok dikarin Meclisa Tirkiye fez bikin. Ne tişin hilbijartinê. Di 23 wilayetê Kurdistanê da ku ser pêncî, sedî pêncî dengê Kurda wek boykot jî derkeve felç dibe. Ew meclis nikare kar bike.
ji bo wî pêşî divê Kurd di nav xwe de ittifaq û yekîtiyê çêkin, dûra jî bi partiyên Tirkiye re bikevin têkiliyê. Eger di hinek şerta da kêmanî li Bakurê Kurdistanê êko basa ittifaka hilbijartinê tê kirin zêdetir HDP û DBP ye. HDP û DBP jî partiyên Tirkiye'ne ne em wan tarîf dikin, ew xwe tarîf dikin. Divê partiyên Kurdistanî, rêxistinên Kurdistanî, rêxistinên sivîl herin ba HDP jî bêjin tu partiyekî Tirkiyeyê bêjî, tu dengê xwe ji Kurda bistînî, û Kurd te herî xwe nêzî xwe dibînin wek partî. Ka ku tu bikevî hilbijartinê tê di bername xwe, di bîldirgeyê xwe hilbijartinê de ji bo Kurda tê çi talep bikî? Eger ku wek prensip talebên van partiyên Kurdistanî, rêxistinên Kurdistanî pêk bîne ji bo hilbijartinê, yani dikarin bi hevra hilbijartinê de jî îttifaqek bikin. Lê heya niha pratîkê ku nîşan daye û em wek pratîk ketine nav vî karî di hemî di her du hilbijartinê derbasbûyî da jî hem parlamentoyê hem jî şaredariyê da mixabin HDP di her du ciya da jî ne sozê xwe pêk hanî, sozê dabû jî pêk hanî û ne jî niha modek wa daye tenê ji bo Kurda em bêjin manipüle bike, dibêje em yekîtiya Kurdî dixwazin, em yekîtiya Kurdistanî dixwazin, mixabin çend partiyê Kurdistanî ku xwe îfade dikin di hilbijartina herêmî da çûn ji bo çend şaredariyên piçûk mixabin ketin nav HDP û îro jî ew metirsî nav partiyên Kurdistanî da heye. بله البته پرسه من هنه از بپرسم پاشه لی از انا دوی واریده که دنیز بپرسن دنیز چید بیجه yani aynı pers jibota deniz mesela 2015 da او بلوكا ku برز قاسم باست که به HDP را رونشتن هیچ مطابقاتک به شش خالی کل هف کربون لی پیشیا کو تشت دنجی با آخفن دوترا روژه HDP چول ارتا انقره بیانه که دا پروتوکول خواه اعلان کرد و پشت ویجی جقاندی جی گوتنش خواه HDP partiye ki Kürdi nine, Kürdistan'ı nine, nikare bi Kurdara bloka ki Kürdistan'ı çepke. Ecan ha aynı parti disan hat xwaze bi Kurdara, disan xwaze bi Kurdara bi çel bijartine, eca de Kürt çıkasa bi bawer bikin, ya jî partiye Kürdistan'ı çıkasa pê bawer bikin, ya jî ew hişmendiya netewî ya jî hişmendiya Kürdistan'ı bihine kara nemaya, ji bo wan menfaetê rojane giringin ji bo jî de biçine wê. Tu çi dibêjî? Ez dibêjim faydaya yekbûnê ji bo Kurdan heye. Niha em dibînin li her derê Kurd berbê yekbûnî we diçe. Nimûne lê Rojhilatê Kurdistanê yani Kurdistana Îranê ew du partiyên mezinin dîrokî an Partiya mezina dîrokî PDK'î yani Partiya Demokratîk Kurdistanê yani Partiya Qasımlo ku bûbûn du basko dûre bûn du partî niha hewl danên wanên ciddî hene ku bibin yek û her tişt amade ye bez imza kirina wan maye bez ragihandina wana fermî maye yani ez dibêjim ew yek bûn ji bo Kurdan tiştekî pir giring e û ji ber wê jî ez hêvî dikim ew partiyên li Tirkiye ku xwe wek partiyên Kurdî dibînin ew di nav wan de HDP jî HDP, PSK, PAK hemû partiyên Kurdî ez dixwazim ew bibin yek. Ez nabêjim Birez deniz li vir tiştekî bêjim HDP nabêje ez partiyê Kurdî me Kurdistanî me. Dibe ez partiyekî Tirkiyeyê me partiyekî Tirkiyeyê me ji bo wî me di nav wî beşî de qebûl nekim. Okey, çawa bişim yani Kurd dengê xwe piraniya dengderên wan dengê Kurda li wê ye rast e. û du rast dibîje xwe wek partiyek Tirkiyeyî dibîne rast e lê hinek jî belkî wisa difikirin ew mecbûr e wisa bêje ku xîtabî Tirkan jî bike ew Tirkin Elewî, Tirkin komünîst, Tirkin çepkir
ku ew jî dengê xwe bidin wan ku bi tir deng bistînin ez wisa dibînim yani ez wek taktik dibînim di nav HDP jî pir kesin nekur jî hene nimûne wekî Garo Paylan ku Ermeniyê Turgut Öker ku Alewî Türkmena û kesin Suryanî û nizamçî ji ber wê jî ne bes Kurdan û em dizanin ku heta niha berê HDP BDP hebû û DTP hebû HDP de hebû nizamçî lê ewan nekarî ji dengê dengên sedî deh bistînin ji ber wê jî HDP got em ne be ji bo gelek Kurdin em ji bo hemû milletin bin dest mazlumun yên çepkir yên Alewî yên homoseksüel nizamçı ji ber wê HDP xwe firehtir kir yani ku bi tir deng bistîne ez wisa dibînim yani wexta ku HDP dibêje em partiyeke Tirkiyeyî ne ez wisa dibînim li HDP siyaseta wan çi ye dixwazin Tirkiyeke nû Tirkiyeke ku ne awqas merkezî yani ew herêmên navçeyên li Tirkiye ku li Tirkiye hene bi tir xweseriya wan hebe û ew ji bo gelek Kurd jî fayda ye fayda wî jî heye ji bo gelek Kurd Yani faydayı tu dibêjî ku Kurda jî berin bixin nav Tirkiye tu da bihelînin Kurda jî da bixin Tirkiyeyî wexta ku HDP dibêje ku her îl yani her navçe li Tirkiye bi tir xweser be û karibin nimûne mafê zimanê Kurdî yani perwerdeya zimanê Kurdî bide ew tiştekî baş e ji bo gelek Kurd ma tiştekî xirab e na perwerda zimanê Kurdî elbet tiştekî baş e yani ez wekî ji ber wê ez wekî taktik dibînim yani di dawiyê de ez dibijim ew yek bûn ji bo herkes ji bo hemû gelek Kurd baş e tiştekî baş e eger ez nabêjim PAK û HDP bibin yek partî na ez dibijim hilbijartinê de eger hûn dikarin eger hûn karibin îtifaq çêkin bez ji bo hilbijartinê nimûne wekî li Kurdistana Başûr li 1990 de lîstî Kurdistan hebû di navbera hizba Talebanî û Barzanî eger hûn karibin tiştekî wisa bikin ez dibijim ew qezanc e ji bo me hemyan Barzanî û Talebanî her du jî Partiyê Kurdistanî bûn ji xwe re lîste derxistin ev ê dinê dibêje ez Partiyê Tirkiye me û ev ê ku siyasetmedarên Kurdistanî jî ku dibêjin HDP ji xwe re dibêje partiyekî Tirkiyeyê ji bo jî Tirkiyeyê dibe partiyên Kurdistanî ya jî kadroyên Kurdistanî çawa ji bo CHP dibêjin partiyekî Tirkiyeyê ji bo HDP jî wisa bêjin yanî ne hewce ne pêwîst e ku bêjin HDP bi xwe dibêje ez partiyekî Tirkiyeyî me ji bo jî ew Tirkiyeyê bername bi kar bi hemî awayê xwe wek partiyekî Tirkiyeyî kar dike yani jî partiyekî Tirkiyeyî ye ji bo wî jî ez gel Qasım ra dibêjim ew gotina ku dibêjin HDP bi xwe dibêje ez partiyekî Tirkiyeyî me doyê de manekî heye ku gelo Tirkiyeyê ya Tirkiyeyî nîne dibe siyasetmedarên Kurdistanî yekser çawa ji bo CHP dibêjin Partiya Tirkiye Komareye ya ji bo AKP ji bo MHP ya ji bo dina her wisa HDP jî di nav partiyekî Tirkiyeyê de Tirkiye'de hesab bikin û bêjin Partiya Tirkiye ne ku HDP bi xwe dibêje ez partiyekî Tirkiyeyî me çi dibêjî cenabê te ji kê re pirs ji min ke Qasım pirsî jê re got bibore yani divê meriv piçekî yani mesele netewî lêbirin ê min ez bûî çavî lêbirin me bi xwe Partiya Azadiya Kurdistanê wetê damezrandiye me gotiye em milletê me heye welatê me heye lazim e milletê me ser axa welatê xwe ve desthilatdar xwe bi xwe îdare bike ev ji re tê mafê çarenûsî ji bo vî çi lazim be em ê bikin belê yani em bi xwe mesela hilbijartina ji me re perçekî ji vê tekoşînê ye yani eger ku em hilbijartina bi awakî destek bikin partîkî ra îtifaq bikin bi armanca ku em vê mesela Kurd û Kurdistanê çareser bikin îtifaqê dikin ne ku em wek HDP em ê herin
گروپ چکن یا امی لترکیه خبره خستن بکن تا آرمانجا کی می واتنه HDP جی حوجنا که اموان تعلیل بکن HDP پارتی کی ترکیهیه لی امبیجن هری نیزی کردایه هری نیز جبو کردا هری نیز HDP حتی از وی اشکره بیجم HDP چکازی دبیجه ام پارتیا ترکیه نه Kurdistan dibêjin wek kekdenizî bas kir dibêjin na taktîk e ew partiya Kurda ye yanî ne hewcê taktîkê ye HDP ha ez vî jî bêjim HDP ji bo ku ji Tirka deng bistîne wisa dibêjin hinek heval wa dibêjin ya hinek şîrovê wa hene li gorî min ew ya jî yanî zaf reel nîne ji ber ku HDP çi dike bira bike wê li Tirkiye bi serê xwe nebe îktidar Çidke bira bike ve nehelin bibe iktidar ve ama diroka Cumhuriyeti diyare nehelin partiye ko embejin piçkeki şevereka jiriya kemalizme dertkin darbe çetkin luana. Jibowi HDP dikare çipke HDP tane grup eglwe dere çipke şkora di grup mafewi meclise da axaftin heye ya jî mafewani tiştedin heye dikare wî bike ya nexwe em tev bi hevra partiyê dina Kurd tev jî dengê xwe bidine şûne heştê milletvekîlî 108 milletvekîlî derxet çi feydayî heye ji Kurdan hiç firk tune firka 21 o 122 tune ji HDP ra wa tê wa wê derê dibe xwedî erk û heya niha jî pratikayî diyar kiriye ka ji bo Kurd û Kurdistanê li meclîsa Tirkiye çi kiriye Kaçaniye rojeve. Eğer hem bejin mesela zamanı zikmaki ya mesela evkin naha partiya devayı aynı tişti beje. Evci de beje em dixwazin ko Kurd bi zamanı xwe perwerde bibin. Evci parti ki Türkiye'ye yani ez dixwazim vî bejim. Eğer Kurd bi HDP ra tifakek hilbijartinê bikin divê bi prensiba bikin. Yani ez nabêjim bira illeyî her tişt li gorî talebên partiyên Kurdistanî be lê kêmanî talebê Kurda hene Kurd milletekin ji ber ku milletekin li coğrafyekî wanî kolser dijî heye navê wî çi ye navê wî Kurdistan e Belê zimanekî wî heye divê xwe pê perwerde bike navekî milletê wî heye divê xwe kîmilka xwe siyasetê bike bira HDP hinek tiştê wan bixe bernama xwe yî hilbijartinê seçim bildirgesî ku dibêjim Tirkî bira van tişta bixe em parlamenterî jî naxwazin em ê piştgiriya HDP bikin ama divê ev fermî be divê watê ku mitîngek çêbû di wê mitîngê da ev bildirga vê îtifaka hilbijartinê were axaftin ne ku hinek ji partiyê xwe dev berdin ji bo parlamenterekî her mikevine wê partiyê va diyar e ew jî çêbû ew ê çûne wê derê dûr da heliyan çûn ji xwe armanca 40 salê vir da ew e ku xeta Kurdistanî bi rêkî were zeîfkirin ev ya ne tenê bi rêya şer û pêvçûnê ye di rêya siyasetê da jî aynî tişte ye niha ez li Stenbolê dijîm belê diçime Kurdistanê têm jî lê Kurdê ez wan dibînim em basa mafê dewletbûnê dikin hema namîne ku eger nêzî HDP bin namîne ku bi me ra pêvçû bikin yanî Kurda hanîne wê nuxtê ku dev ji kurdîtiya xwe berdin ev jî siyaseteka dagirkeriyê ye û bi rastî jî dagirker divê siyaseta xwe da gelek jî serkeftî ne ji bo wî divê mesela yekîtiyê cida ye kekê denizî bas kir û mesela tifakê hilbijartinê cida ne em bi xwe wek Partiya Azadiya Kurdistanê amade ne ku van talebên me yî netewî Kurdistanî kî bixe em bêjin nav bildirga xwe nav beyanatê xwe hilbijartinê em wara îtifaka hilbijartinê bikin ne HDP tenê kî dibe bira bibe ê di duwa Partiya Azadiya Kurdistanê di kongra xwe duyem da biryara girtibû ji bo talebên Kurdayî acîl evana talebên wan e ku Kurdên em bêjin siyasetê ra ne alaqadarin ya Tirkên ku zav ne nijadperestin jî maqûl lê dirênin me got ku em ê van talebê xwe bibin ve îhtimal e
piştî hilbijartina tê gotin ku ez jî wa bawer dikim îktidara AKP eger gorankarî gelek mezin çêne bel Tirkiye ihtimale ku bikeve bu weşe cîwî CHP û bloka millet were. Başa bloka millet were ji bo Kurda çi talebê wan hene? Heya niha di nav masa şeşkolî da peyve Kurd derbas nebiye. Başa em ê Erdogan terakin wek Kurd em ê piştgirî bikin CHP ji bo Kurda çi bîne? Me got ku em bi vê hişmendiyeka netewî em blokeka Kurdî çêkin va piştî hilbijartinê eger Erdogan bikeve çünkü eko Erdogan dixwazin tera bikin talebê wanî herî mezin rakirina serokomarî başkan sistema serokatiyê yani carek din parlamenteriya xurtkirî baz kirin yani güçlendirilmiş parlamenter başa tê mane ku wê Tirkiye kanûnê esasî bigore madem kanûnê esasî digore belkî piştî not sala kanûnê esasî riya siyaseta demokratî bigore heya niha tev darbe çêbûne kanûnê esasî çêbûne vê carê me got em bloka cumhur ya bloka millet em ji wan re bêjin va anayasa digore eger ku anayasa goriya hûn difikirin ku milletê Kurd wek millet bixin nav kanûnê esasî û fermî bibe hebûna milletê Kurd zimanê wan fermî bibe eger ku yek ji van blokan kî qebûl bike em hazirin wek milletê Kurd piştgiriya wan bike بله yani divê hesab û kitabê me ne li ser hesabê di milletvekîlî û pênc em bêjin şaredariya be hesabê milletê Kurd divê Tirkî dibên qopiş divê milletê Kurd wek milletê Kurd derkeve holê ne tenê hilbijartin nêz bibin çend partî werin ba hev ji bo hilbijartina îtifaka bikin û 4 sala bisekinin carek din basa îtifaka û nizam çi bikin بله gelek spas mesele em divê çerçevê de birênin belkî dirêj bû biborin gelek spas wextê me jî êpê dirêj çû bo nêzîkî 42 deqe birêz deniz divî warî da tiştekî dawiyê de ku tu bixwazî bêjî heye eger tune be em derbasî xala xwe dinê bibe Na tiştek tune we sarketin dixwazim ji bo باشه باشه ام دربازی مجاره خواه دودیا ببن مجاره ما دودیا جوینا سوچیه و انجام نوی لوی نویساندیه هون دزانه پیشیا جوینا سوچیه دا 18 روز یا 19 روز پیشیا وی دا لتهران جوینه کی سه آلی چیکرن که روسیا و تهران و یعنی ایران و ترکیه تی دا بون وک جوین نورمال آستانا او چغلوی چیکرن دوی دا دهنک خالا دا الهف کربون لی مثلا داخوازا ایریشا ترکیه لسر روجاوای کردستانه لوی جارا کدن به حرف قالن جالیه وان هر دو دولت دن و ایران و روسیا و نهات قبول کرن جبوی وی اردوغان و هر وها پوتین جی پیوستی پیدیتن که جارکی به هفرا لسوچیه جوینه کی چیبکن دوی جوینه دا دو تشتن گرنگ هبو یک آبوری بو که هم پیوستیا ترکیه که ترکیه نخوازه بوی آبوری بچه هل بجارتنا خوازه هنکی بگوهره آبوری او بکه و هر وها روسیا جبر شر اوکرانیا جالی آبوری و گلکی ضعیف کتیه دوی دا لسر دو تشتا لهف کرن یک مثلا آبوریه که روسیا تخوازه که ماسیا آبوریا خواج سر ترکیه و ترکیه ببه که پریوی رش سپیب که تخوازه ویب که یعنی دانوستاندن خواه تجاری لسر ریا ترکیه و بکه دوی واریدا گلکی لسر گلک حالان لسر انرژی لسر توریزم لسر نظام خوارن و خوارن لسر گلک تشتا لهف کرنه حتی انشاء جی لسر خالا دن پوتین لویج اردوغان را گوتیه که اردوغان وقت وگریا گوتیه مثلا روجاوای کردستانه به دولت سوریه و حل بکه دولت کنها هیا یعنی به بشر اسد را حل بکه اویا اردوغان دناف تیاره دا با آواکی اشکره کر گو روسیا جمرا وساد بیجه وی ری او کریه جخوا
استخباراتê me hetan halwê bi hevra kar dikin em ê vî tiştî birêve bibin û berfireh bikin ku bigîjin armanca xwe. Îca piştî wî bi rastî piştî civîna Tehranê û heta civîna Soçî û piştî wî jî bi drona gelekî êrîşên dijwar li ser Rojavayê Kurdistanê hate kirin û tu kesek jî dengê xwe nedikir. Kes dengê xwe dernedixist. Werhasıl heta dawiyê ku Mevlûd Çavuşoğlu eşkere kir got min û bi wezîrê derva ê Sûriye re navê çû Feysel Miqdat re me xeber daye û amade ew kê jî dikin haziriyekî dikin ku Erdoğan û Beşer Esed ku bi hev re di telefonê pêşî telefon paşî jî rûbirû hevdîtina bikin. Ez vî pirsî wek rojnamevanekî ya jî wek ewkekî ji Deniz dipirsim. Deniz tu divê encamê de divê ewkî de çi dibînî? Yani dê rewşa Rojavayê Kurdistanê çawa be dê Kurd di dawiya van li hevhatinan da çi bin? Bibine çi? Bi rastî kes nizane. Çend heftê berê peyê de 10 saliya şoreşa Rojava pîroz kirin. Wekî hûn jî dizanin. Belê. Lê bi rastî çi şoreş nebû. Wekî hûn jî dizanin wexta ku şerê navxweyî ya Sûriye dest pê kir, Serok Komarê Sûriye Beşer el-Esed pir bêçare bû ji ber wî jî rêketin li gel peyê de kir. Ez ji wan deran derkevim. Bila bibe ya we hûn jî şerê min nekin. Li dijî şerê hûn li dijî ew komên İslamîstên Sunî şer bikin. Yani di navbera wan her du alî de rêkeftin yani anlaşma hebû. Belê. û pirsa herî mezin ew e. Wexta ku ew şer xelas dibe. Çi dibe? Ji ber ku niha bes bajarekî mezin maye, bes parêzgeheke mezin maye ku ne di destê nizam de yani Esad de ye. Ew jî İdlib e. İdlib nüfusa wî 3 milyon ez bawerim. Bes İdlib maye. Bes İdlib maye ku di destê dijminê Esad de ye. Rojek İdlib jî dikeve destê Esad bi alîkariya piştgiriyên Esad yani Rusya û İran û Hizbullah. Wê demê Esad tê çi bêje? Dikare du tişt ji Kurda re bêje. Zor spas hevalên hêjayên peyê de û zor spas ji bo ku hûn Rojavayê parastin dîfa kirin û niha şer xelas bû û ez dixwazim hûn vegerin min. An jî dikarin bêjin ey gelek Kurd heta niha we pir zilm û zorî dît we pir bê adaletî dît û ez Rojavayê didim we. Bila ya we be bila ser dewleta xwe ser bi xwe rakînin. Ez bawer nakim dîktatorek ewqas wehşî wek Beşer Esed wî tiştî bêje ji gelek Kurd. Ez bawer nakim wî serxwebûnê bide gelek Kurd. Ez bawerim Esed dê bêje zor spas ji bo ku hûn li dijî dijminên min ew İslamîstên Sunî şer kir û niha şer xelas bû İdlib jî ket destê min bila hûn vegerin min. Ew hedef Esed e. Esed dixwaze hemû Sûriye, hemû aha Sûriye vegere destê wî yani destê Şam. Ji aliyê din Esed jî dizane ew tiştekî zehmet e. Niha ji ber ku 10 sala xweseriya peyê de heye yani xweseriya rêveberiya xweser. û rêveberiya xweser dibêje em wî tiştî qebûl nakin. Em dixwazin erê em beşek jî Sûriye ne em dixwazin xweseriya me hebe û mafê zimanê dayîkê perwerdeya zimanê dayîkê hebe. û ji ber wê jî di nav wan du alî de müzakere heye. Li wekî min fehm kir rejima Sûriye naxwaze tiştek bide gelê Kurd. û em hê jî nizanin dawiyê çawa dibe. Li îhtimalek heye ku rojek belkî Erdoğan û Esed bi hew re şerê li dijî Kurd bikin û wisa bikin ku herêma Rojavayê Kurdistanê vegere kontrola rejima Şamê. Ez bawerim dawiya wî wisa dibe. Belkî jî senaryoyek din jî heye erê Rojavayê Kurdistanê
ودی گره ناو کنترل شامی رژیم شامی لی bir tır maf yani bir mafin nizam çi mafin perverde zamanı kurdi belki bavar nakım لی ام سریست نزانم داوی چاواده بله اره gelek senaryo heye kes bir seriset nizane لی tiştek heye ku yani rejima Erdoğan jî niha fehm kirin ku Esad naçe Esad naçe ji ber wê jî Wezîrê Xaricî Wezîrê Dereweyî Tirkiye Mevlût Çavuşoğlu hefteyek berî got em mecburin opozisyona Sûriye û rejima Şamê bînin hev ji ber ku Ankara jî dest fehm kir ku Esad naçe yani Esad serket berî ew şîroveya min e biz wekî min got ez nikarim serîset bizanim di dawiyê de çi dibe ez dixwazim kekê Qasım Ergun بله همه بچن با که قاسم Evet. برز قاسم هون زانن راسته ترکیه و اساد کارن هر رول هب ورن یعنی دناو او که دولت دا دجمنه هرگاف دجمن یا جی دوستی هرگاف دوست نه لکو برجواندی وان هاته با هب دکارن ببن برای هری مزن جبر کو دست پکی دا اردوان اسد راد گو اساد برای وی مزنه پاشی گو ناوی نگو اسد گو اسد ور حاصل نها جاردن زفريات بيجي بشار اسد يعني بشار اسد ودولته تركيا داگرکری آخا کردستان نه منفعتان لجیکی دیجه هف و دکارن سبه روش لسر تنبونا مافی کرده لهف بکن للوی تشتکی دنه روشا یاجی پوزیسیونا امریکیا ده چه ببه ام زانن که ریوبریا خسر آنها دناف دا البت او تشتکو کتنه دستوی ناخوازه زوزو تسلیم بکه لیکو بیچاره ما وقت که گفت ترکیه ده ایریشه بکه چو با اسد گو ورن سینورا بپارزم اگر نه ترکیه تکوه وی او چقدر کاره جارک دن بجه اسد اوا هم هاتن دعب شهروانی جی بلدیه جی بدمه اوا هم باش ام سلامت لیم پوزیسیونا امریکا و پوزیسیونا فرانسا ده چابه بله براستی تشکریه gerek tevlihe ve jbowi teşhirkirina wî ya jî şîrovekirina wî jî zehmete dikarim vî bêjim yani birastî siyaseta dagirkeriyê hergav li ser dagirkeriyê tê damezrandin car carna bi cîranê xwe re her çiqas bikevin nav em bêjin gengeşiyê dijminatî jî wextê tê ji qewlî Tirkava tê mesela bekayê tev dikarin bigîjne hevûdin. Divê em jî divê çerçevê de lê birên ku em dikaribin çareseriya milletê xwe û welatê xwe jî riya bi wî awayî bibîn. Niha li Sûriyê wetê dest pê kir ev bûyer. Tirkiye dahil herkes digo heya şeş meha wê îktidara Esad bikeve û herkes ji xwe re li wê gorê hesabê ku ji xwe re pay derxet kir. Tirkiye yek ji van herî giring bû wek müttefikê Amerîkayekî herî giring bû. Feqet hesabê malê Sûkê mixabin li hev derneket carek din ew siyaseta dagirkerî bi her awayî berdewam e. Em zav nekevin teferruata lêbelê mesela xwe mijara me jî mesela Soçiyê hûn jî dizanin di 19 Temmûzê de Erdoğan, Putin û Hasan Rohani li İranê civînek çêkirin. Armanca vê civînê yekem tamam mesela em bêjin herbê û Ukraynayê û eboriya dinyayê û Rusyayê û herêmê hebû lê ji aliyê me ve ji aliyê Kurdistaniya ve xala herî girin mesela Rojavaya Kurdistanê bû. Dûr da diyar bû ku hev nekirin piştî di pêncê tebaxê da jî Erdoğan çû Soçiyê li wê derê ew Putin civînekî taybet kirin. Divê civînê de tê gotin ku tê îdia kirin ku Putin Erdoğan ikna kiriye ku pêra rast û rast bi îktidara Şamê re Tirkiye bikeve nav
تکلیه نو و بویا وای مثلا شقولی وان و کو ام بجن کردستان اوج بین باکور سوری چاره سر بکن دوردا وقتی ام درنن مثلا حکومت شامی یا جی برپرسیارن شامی و ادعای رد کن دبیجن بتا آوای اساد ikna nebiye ko be Erdoğan rarune اساد خوی ادعای خوین برای دبی ترکیه ولات مداگر کریه دبی پیشی و جوه داره درکه دو راجی دبی تروریستا دستک که او کیرا تروریست دبیجه او هیئت تحریر شام جرا چل بجن او هناك رخصنه وای اسلامی تروریست نه القاعده و برمایین işi beli. Ya van berde ko am karbon behevra runen yan behevra akfın. Sen iddia edince yani evji zafnat ne ispat kirin. Mesela te gotun ko Rusya peşniyara çen peşniyara haniyeci Türkiye'ye. Yekje Rusya rıza nada operasyona ko Türkiye lur operasyona bke. Le kabul dike ko be iha u siha جارجانا ریوبری و رخصتنی بکوچه چاوی خوجوان بگره. ام بیشن چند تشتنی جنه ازن ناده حرکت لشکری لوی در ترکیه بکه. لی گوتیه کو امی ریوبرین لشکریین سوریه مزن yani revebrin evlekariye o Türkiye emejwan ra mevanti bkin ko amwan binin bahev mutabakat da behevra mutabakat bkin siya Ankara u Şam'e jiboko Türkiye beredacı mutabakata Ankara ve Şam'e hebu caraktan tuazın ve aktif kin ko carna lazım be embejin hareketin dervaşinor ji Rusya çave xocera bigre peymana edeni bele peymana edeni vakt işte wa tengotun le deve em buxa jibirine kin ko peyede YPG حیانها 11 ساله پشتی آوا بیه و وردا معاش خوش دولتا شامی دستینه معاش خو فرمی دستینه و جیه کو ریوبریا خو سر لی اکتیف و کاربدسته لوی داره هر دایره سوریه وظیفه خود کن وقت دولتا سوری بتنه آلیه اولیه و امنی و دستور دانه و حرکت لمقابل اف حرکت جپیل کو مثلا کرد و کردستانی بین روژه و زیده تر جبو کو و مسئله مانیپوله که بیه وک آپارات دست سوریه و روسیا و حتی جارناجی امریکای دا حتی باز که کیوانا تیگوتن کو ترکیه راجی تکلیه وان هیه دناف وان حرکت وان دا دناف و تفگیروانی کو یکسین ملی هبن و کنجی دزانن دوان چند به داوی دا چند کسی وانی بجاره هاتن قتل کرن ای پیده دو هفته سه هفته داوی دا این گوتن کو واناجی وان کسا زیده تر طرفدار خطان کردستانی بون o yani her çıkar tarihi belki şirove ki fısıltı ki var ya yani duazım çibecim eğer ko Kürt Rojavay Kurdistan'e bu xwazin bi ser kevin bu xwazin destkeftiyên netewî bi dest bixin pêşî divê di nav xwe da wekek denizî baz kir tifaka Kurdistanî li wê derê jî ava bikin berê da mutabakata dihokê û hewlêrê heye di pêşkeştiya Birêz Serok Kekmesûd Berzanî da hatibû çêkirin lê mixabin peyede YPG belki roja de dua hafta de dua devj ve mutabakat berda olgori dile xwe da meşandin naha li İstanbul mesela ez dijî vir Kurd Herêma Kurdistanê rojava hene zaferi dibêjin em ji ber peyede YPG rebiyane yani nem ne ji ber resmî em rebiyane
مقابن دبي أفانا پیشیا پیشی اگر بس بخوازن کرد انجامك باش بسینن دبي تف دم يبقى كو وكيل وربنو انا كسو او حمي جروبين كردا لسر خطا كان نتوي ورن باهف يا نخوا وك كك دنزي باسكر و اقتدار شامي اگر كو بقوت ببه و بيجا اوغر بجورا و تو حقيقي ندا كردا ودياره يعني ايكو امبيجن مخالفتا سوري نجي و دناواندا كرجي هنا وانا بخوجي لسر مثلا كرد كردستان طالبك وانتنه د پیشنیاره وان یاجی د دوان جوینه وانی جنیور دا جنوب دا تو اوکه که هزا کی کردال و درجتنه درمان وی کلیتاوی چیه کلیتاوی یکی تی اتفاق کردستانی الوی داره اید دوا دوی پیاده یه پگه و وقت فرصتجی هبو يعني نوها من خبرك نو سيرو بري خوند امريكا واج نووا اسكر دشينه روجاواي كردستان يعني باكوري سوريا تيوي مانيكو امريكا زوب زو دف جوي برناده جخوا واجي تعقيب كريه وزيركا تركيا ياجن بخوا قوت ارمان جامعه اوكو ام دوي كوريدور دا نحلن دولتكا كردا چيبه يعني ورنوين مجاري بله دبي ام جبير نكن كو ارمان شتب اوه يعني نخوا ام بيجن تركيا وات ايريش دبور تيروريزم نظام تشو فلان بيوان اري پیاده هنك دست تركيا خوشتك كو ايريش بنور ل ارمانجا تركا اوه كو لوي هرمه دولت كردستاني تشينبه و ام بيجن كرد نبن خدي مافن خوي نتوي دوی ام جبیر نکن اید دوا وکونجی دزان دیسا دو خط دنیای خرد دبن یک خطا روسیا ایران چین اون یک جی خطا امریکا اروپایی اویا اف خطکن پچوک جیش خورال هر ولاتی هدی چیتکن دوی ام کرد جی خطا دموکراتیک دنیای یعنی خطا پیشورو خطا سویل خطا امریکا خطا اوروبا اش خورا نز ببینن و ببیا وای تکوشینا خواه پشتگریا خواه جوان دولتن کو امبیجن زیده ترین با آلیه دموکراسی وانه دیکتاتوری دورن دوی ام خواه نزی وان بکن ایسسیا مثلا عبوریه تابی مثلا عبوری پشتی شر اوکراینا و روسیا دیسا دنیا هدی چوب دو برهی و یعنی خطا امریکا ناتو و خطا روسیا و چین و ایران و وانه دنا دوردا دوی اشترکیه زیدتر ام و کرد پشتگیریا کیزان خطت کن ام خودیار بکن یعنی دوی ام کی جبو چاره سرکرنا پرسا کرد و کردستان نزبه دوی ام خو نزی وان بکن جبو وی دوی جارک دن دوباره کرد یکیتی و اتفاق خو پیگ بینن و هشیار بن لوی داره برجواندی خوی نتوی بینن پیش جبو برجواندی نتوی کی آماده بن خونیزی وام کن یا نخوا شام و روسیا و ترکیه هرگاه با آواکی مافوان کوشکی داد گیجه هب جبو کو تک ببن مثلا کرد و کردستان جی و تجاری اوک نکن یعنی تجاری ام بيجن ما في خب پشت گوه نکن و خوانیزی کردان نکن بله گلک سپاس برز دانست تشتکی که تلور زیده بکی جی دی بیجم گرک پارتیین کرد لی روجاوا ببن یک وکی هونجی دزانن او دیالوگا کردی دست بکره بو به آلیکاریا امریکا د نوبرا پیاده و پارتی نزدیک پیاده گروپ نزدیک پیاده لعلیه که و انا کس لعلیه که لما خابن سر نکد و د نو پیاده جی گلک باسکن جدا هنه کس هنه وکی مظلوم عبدی هنه کس هنه وکی الدار خلیل نظام تی بیراوی آننا بله بو پشمرگین روش چتنه نظام تی بیراوی آننا بله او
Dit namın da bir ihtirama yani bir reziyeke mezun bu yani. Bir Türk için büyük saygısızlık. Kesin veki Eldar Halil yani az bavar nakim biz kesin veki vire nik ev Kürt nikarım bugün yek. Kesin veki vi naxwaza Kürt bugün yek. Belki jiberwi usa gotu bu. Ku o diyaloga Kurdi sabote biken. Am nizanim. Diyaloga Kurdi dest bi ser neket û gelek sedemin wî hene û sedemek beşek ji sedemin wî ew az bawarim ji ber ku peyê de nexwedî qerar e. Qendîl çi dibije peyê de mecbur e wî tişt bike. Ji ber ku girdayê Qendîl e. Yani PKK. Peyê de jî derbarê NKS heman tişt dibije. Dibije hûn jî girdayê hewlêrin Barzanî ne, Mesûd Barzanî ne. Ji ber wê ez dibijim yek ji wan ne serbixwe ye ne serîset serbixwe ye. Muşkile ew e. Pirskirik ew e. بله û ez hêvî dikim muşkileyên xwe pirskirêkên xwe di nav xwe de çareser bikin û bibin yek. بله yani لگور دیتنین و هر دیا آنها لروجاوای کردستان روشا کردا طاریه زلال نینه کس نزانه کوادو چه ای کو آنها اقتدار دستی وان ده ام بیجن ریوبریه خسر نخوزه ای خو به کسی را پار و بکه لهن همبر ایریشه کیجی ده بچه خو به اسد و گریب ده با او که امریکا جی ناکه باور که هم گیش نوی انجامی نه او چقدر درباز دبن هم درباز روجاوا خواهی دنید بن خالا خواهی دنید بن هون دزانن وان دمن های داویه کل ترکیه با آواه کی وکری لچند جیا ایریش مالن جمع کرن و گلک تعدایی دانه سروان حتی کسی وان لیدان وانا بریندار کرن yani erişeki برنامه بو و پشتی ویجی اردوان جبو که هوای نرم بکه چو سردانا آلی کی جمعکی مالا جمعکی للویجی پشتی که اردوان درکه پیشه که بچوه ایجا ایکو اردوان بوان را لحف کربو ام نزانن آلیگری دولتینه آلیگری اردوان یا جا آلیگری کینه نزانن براستی پارێزدانên Alewîtiyê ne em wî jî nizanin lê pêşî de rabûn dizayna komelê guhertin ya jî malê guhertin paşê Erdoğan çû li wê rûnişt û derket piştî wî jî Erdoğan li ser wî ewkî tik gotinekî jî nekir. Îcan han li vir û piştî wî jî hem Serokên Federasyonê û hem jî dedeyê ku dibêjin ê Alewiya ê mezin ewana jî rexne kirin wî komelê ya jî wî malî ji Ewkê Federasyonê derxistin ya jî kesên ku di wê de berpirs bûn wana jî bi awakî dixwazin ji Ewkê dûr bixin ez û em dizanin ku van roja Ewkê Eşûreyê jî tam divî demê de ez ê ji Deniz bipirsim ji ber ku li hinekî Ewkê wî jî li ser heye malûmatê wî jî li ser heye Deniz sebeba van êrîşa çi bû piştî serdana Erdoğan çi qewimî û Alewîn ha çem beşin belê زۆر سپاس li serî de ez Eşûre li hemû Kurdên Elewî pîroz dikim berê vê bernamê ez bi xwe li Eşûre bûm belê bi xwe çûbûm Eşûre Eşûre çend beşin gelek beşin bibûre Kurd çend beşin na Elewî çend beşin pirse wisa bû Elewî çend beşin yani Alewîn
علوی هنه که کرمانجی داخل علوی هنه زازاکی داخل علوی هنه که ترکی داخل ولی حتی و مرسین علوی جی هنه عربی داخل بله یکو هم دی بجین علوین انادolu او هم دناو خدا ترکی کرمانجی و زازاکی داخل هنک علوی هنه علوی تی وک بشک جی اسلام دبینن هنک هنه لدروی اسلام دبینن دناو خدا جی دو باشن yani او علوین سوری جیره دبیجن نصیری ین ترکی دبیجن بکتاشی او تو تشتن جدانه ین نصیری yani ین سوری عرب بله o yin Anatoliye an Kurdun anji Türk. بله بکتاشینه Bilevi Alevin Balkan jiyane le ew tiştekî dina em nek. انا من مبستا من وك رخصتني چند بشن يعني نكو وك قوم يجي وك بيجن كرد وعرب وترك ونظام كسندن وك رخصتني وك بيرو باوري چند بشي وان هيا چند ديتني وان هيا كوش هف جودانه Gelek بس hene دي بترسم okey. بله Piraniya Alevîn Tirkiye wekî hûn jî dizanin dengtêrên CHP ne. بله Partiya Komara Tirkiye. بله Tê warê dîrokî te de tê warê dîrokî de her tim wisa bûn. Gelek Alevî hene navî wan İsmet an Kemal e. Ji ber İsmetîn hûn an Kemal Mustafa Kemal Atatürk. بله و ne besli Maraş, ne besli Malatya, Çorum, Adıyaman. Le Dersim ji wisa ne. اها Le Dersim ku 1938 rastî qetliyameke mezin hatibû û vê demê iktidar di destê CHP'de bû. Atatürk bûn. بله قيامة مرشي حفتي وحشت Erê qetliyama Maraşê, Çorumê, Sivasê. اها An deman AKP ne dest iktidarda bun yani ki de iktidarda bun Kemalist iktidarda bun yani yeni Bəli. Atatürkçü. Çima usane çima Alevi diroka xwada piraniya wan pişkiriya CHP kir jiber tırsa şeriatı jiber tırsa İslamizma sunni. Bu sada fikrin eri CHP xwedî li me derneketin pir mafî me nedame o Alevîtî jî qedexe kirin. Yekû Alevîtî 1925 qedexe kir yani hemû teqeyan qedexe kir, hemû tarîqatan qedexe kir, CHP bû, AKP Atatürk bû. بله Dîsa jî dengê xwe didin CHP ji ber ku CHP li dijî İslamîzm, İslamcılık dibînin. Tu fikirin erê ew ne sedî sed perfektin bê xetane yani mukemmelin lê ji şeriatçiyan baştirin. Mezintirîn opozisyona li dijî AKP îro CHP wisa difikirin. Ji ber vê jî dengê xwe didin CHP. O alternatîf nabînin. Îro jî li ji bilê CHP jî gelek Alevî hene di nav PKK'de yên ku PKK damizrandin di nav wan de Alevî hebûn wekî Belê. Mazlum Doğan eger şaş nebin ew jî Alevî bû hûn jî min baştir dizanin. Alevî Elazığ an wan deran bû wekî ez dibînim. بله Li welatê me jî li welatê min Kekmirza am lê dijîn Danîmarkê jî em dibînin PSK, Komkar, PKK, Kawa di nav endamên rêveberiya wan de gelek Alevî hebûn ku aktif. Ne wisa ye kekê بله erê yani Alevî her tim aktif bûn li her derê. Li gorî li kulîn piraniya wan li Tirkiye dengê xwe didin CHP û her tim wisa kirin. Wexta ku HDP derket hinek ji wan çûn HDP. Dîsa jî dikarin bêjin piranî hê jî di CHP de ne. O muşkileya Alewiyan çi ye yani derdê wan çi ye? Ew bi xwe dibîjin em wek hemû hem welatên Tirkiye em jî yani vergî didin dewleta Tirkiye. Li dewleta Tirkiye ji bo me cem çê nakin cem ku navî îbadetxaneya wan e yani malên cem. قبول ناكن بله Para nadin ji bo finanskirina wan. Para nadin ji bo perwerdeya pîrin Alewiyan ku Alewî jêra dibijin dede. Bi Kurdî pîr bi Tirkî dede. بله Dibijin madem hûn li me
cudakari dikin em çima baş yani vergi bidin be. Yedu ligundin me çima yani ligundin Aleviyen çima mızgef çedikin. Jber ku ligor bawariya Aleviti mızgef tune. Yedu dixwan ibadet xwa çekin diçin cem. Yani ligor Aleviyan devlet Türk dixwaze zarokin wan sunize bikin yani sunileştirme. بله Yani wan eva yani geli gazna Aleviyen eva. O de diroki de veki hunji dizanın jimi baştır dizanın belki te birava gelek katliam çibun le Maraş, le Malatya, le Çorum, le Sivas, Siu heft kes hatın şevtandın de bir otele madım hakikaten. بله Bu yek juan Aziz Nesin Tırtuka Salman Rushdie ayetın şeytani vargıran tercüme kırbuş bu zamanı Türkiye. Salman Rushdie ku çend rojberi rasti her şekli New York Amerika hat bu. O Alevi bu sadıf kırın ama avha zulmü zori değil avha katliam çi bu kes ne hatın hene kes hatın dakika kırın ne pır yani hesabı ve ne hata pırsın. Jber veji geliyor gazna Aleviyan pırın o Alevi bixwa pırın am nizanın çendin lazdı bizim sedi bist belki o zede belki o pıra sedi 15 milleti Türkiye Alevi ne hun nizanın hun çedim بله برز دنز اوانا تف تمام ev erişe hay dawiye çima çebu az bawarım am nizan yani o gelek teorin komplo hene am nikarim bu teorin komplo sarkevin am nikarim bejin Erdoğan kir jber ku am nizanım ki kir az de bizim dengdereki Erdoğan yani Ali gireki Erdoğan kir az bawarım بله az bawarım nakim Erdoğan kod hun her ne hediş bikin am nizanım ki kir o çima van demançı bu jber ku demek hassasa aşureye ku jibo Aleviyan demek piroze dema rojiye wan bu bele o çima Erdoğan ne hadiçe sardana cem evi dike o min bihis duiçu Hacı Bektaş ku bajareke piroze jibo Aleviyan çima olsa de jber ku vekit tajigod dixwaze wan neziki xwe bike beri hilbijartin o tizana ew gelekin eğer sedi 15 millet Türkiye gelek Türkiye Alevi be o gelek laz bavar nakim serkevej belki hatta ne min ne bihis Alevi dengi xuda Erdoğan gelek kim kare vekile gidu vekil jwana dayne wana jibine bakwa problem tina duida az biçim ba brez Kasım تو استانبول و درو دوراجی البت آگاهتاریت جمع زدتره سبب که وان روژا سری ایریش وان مالن جمع کرن بدیتنا و چیه و خلق چد بیجش بو بیا اجی پیشی آشوره الحمو باورمند علاوی پیروست کم براستی yani devleta Türkiye da mezrandına xwe heyani îro ev mesela yek devlet yek millet yek al di nav İslamiyetê da jî yek mezheb haniye rojevê ol ser wî mezhebî xwestiye İslamiyetê pêşva ve ev jî Sunîtî û ji nav Suniyê da jî Henîfîtî ye tiştê ez dizanim ez bi xwe nepisporim di van mesela da لی مثلا علویتی جی وقت مثلا ام بیشن هر چقاس مذهبی به خویان جی مثلا که deniz baştır zane belki Aleviye Anadolu taybet yani eko juana Kızılbaş'tan goten sadanote wan tişte azanım ev kurdun o ev bavermendiya wani ko ev bastkin ev beriya İslamiyet'e çünkü az heci bu ara hına karat akfım سر سباوات رادمن بري خودن تاوي دعاتكن افيا اف علويتيا حضرت علي دا تشتكي واتنه جبوي دوي بسپوري في مسألة هنكي دجي دا آلية توري دا جوات روناك
yani Erdoğan dertkeve dibêje ki heger ku hûn xetta Hazreti Ali biparêzin berî we ez jî Alewî me. Lê heger ku hûn bêjin Alewîtî ne perçekî İslamiyetê ye ew ya tiştekî din e em li hemberî wî ne dibêje. Ez bi xwe jî dibêjim yani çawa di mesela asîmîlekirina kêmnete û netewê Tirkiye piştî damezrandina Cumhuriyetê da mesela Alewîtiyê da jî ji bo xwe û ola xwe û mezhebê xwe û şeverekê xwe û riya xwe winda bikin dewleta Tirkiye asîmlekî mezin kiriye li ser wan. Mesela ku kek deniz dîsa bas kir em bêjin di dîroka Cumhuriyetê da katliamên mezinî herî mezin yek jê jî êko ser Alewî bi navê Alewîtiyê ser Alewiya belkî çêbiye bi rastî em bi xwe nebûyî çavî lê dirin. Ez dibêjim mesela Dêrsimê jî mesela Meraşê jî zêdetir ji ber mesela Kurdbûna wan katliam çêbiye. Mesela birênin li aliyê Hetayê Alewî hene ya jî li aliyê em bêjin Anadolu'ya Edenê Alewî hene textecî hene kesî li wan te ew nekiriye katliam nekiriye. Ji bo wî dibe em mesele di wî çavî lê birin. Eger ku em bi wî çavî lê nerin mixabin civata me Qizilbaş û Alewî ê Kurd zêdetirîn hêjî bi awayên mezhebî li vê meselê dirênin dibe em wana û ronekbirê wan û em bêjin siyasetmedarê wan û pisporê wan dibe vê meselê hinekî zelal bikin. Yani eger ku li Dêrsimê katliam çêbû be 1937 da ji ber ku teslîmî Cumhuriyetê nebûne wek Kurd teslîm nebûne xwestinê xwe bi erf û edetê xwe bi zimanê xwe bi rabûrûniştina xwe bi Alewîtiya xwe ku ew fam dikin xwe biparêzin teslîm nebûne û Mustafa Kemal bi xwe gotiye hêj 24 heya 37 gotiye kula Cumhuriyetê birîna Cumhuriyetê Dêrsimê dibe em wê birînê bi awakî çareser bikin, hel bikin, tedawî bikin. Ez dixwazim vî bêjim. Mesela piştgiriya Alewiyayê CHP yani bi rastî ciyê xemgîniyê ye. Ciyê xemgîniyê ye ku Alewî dikarim bi rehatî vî bêjim. Yani cem evî Atatürk malên cema qedexe kir û qedexekî mezin bi mana asîmîlasyonê qedexe kir. Yani ji bo dînê xwe ewkê xwe ji bîr bikin her zilmê jî kir. Yani dîsa jî bira nebe propaganda AK Partiye dema AK Partiye da zêde bûne ev malê cema. Mixabin yani. Ka ez cîkî ez lê bûm çûbûm vî mehekî filan li wê derê hevalê Alewî biraderê Alewî zaf bûn zafê wan jî Kurd bû. Sadî notê wan Kurd bû. Me bas kir wek kekê deniz jî bas kir yani em bêjin ewkê wan kaygiya wan ya jî netirsiya wan mesela şerîeta Suniya ye yani dûr dane lê divê bizanbin ku esas ev devleta dagirker watê lazım dibe li Kurdê Sunî jî aynî qetliam dike. Yani mesele ji mezhebtiyê û ji dînê zaftir mesela netewî ye. Ji bo wî dibe dîsa yani banga min li taybet êko Alewîtiyê dizanin hinekî di jî ji aliyê teorîk ve civata xwe ronak bikin ku mesela CHP nemimkün e ku ew tiştên hêvî ji CHP dikin CHP bûyî awayî piştgiriya wan bike ya jî problemê wan çareser bike. Bi awayê netewî jî bi awayê Alewîtî jî. Niha car ne em bas dikin niha îro di rojevê da mesela hilbijartinê heye ihtimala mezin tê gotin ku Kılıçdaroğlu bibe adayê serokatiya Tirkiye bi xwe ez hêjî zav qanî nebûme ku yekî hem Alewî hem Kurd icazet bidin, izin bidin ku bibe serokê dewleta Tirkiye. Lê her çiqas em bêjin Kılıçdaroğlu ji Tirkekî zavtir xwe wek Türk û Tirkiyeyî bûn nîşan bide ya Xorasanî nîşan bide jî
ew bi xwe dewleta Kurd dizane ji xwe pêva her kesî wek mêvan dibînin li Tirkiye. Xwe xweyê dewletê dibînin û êko ned îdeolojiya wan û ned ewka wan ned xeta wan dabe heya mimkin be ji wan bê nehelin bibin îktidar. Ji bo wî ev mesela em eger bizivirin mesela êrîşa û mesela ez bi xwe wek provokasyon dibînim. Hatê bêjî provokasyon kî kir? ji bo çi provokasyon? Ji bo çi provokasyon çêbû? Ew provokasyon bi kêrî kî bê ewan kiriye. Yani direkt wekek Deniz. jî bas kir. Yani me nikare rast û rast bêje Erdogan piştî vê. Çünkü bi kêrî Erdogan naye provokasyon. Gava kîl iktidarê be û di nav iktidara wî ku îdare dike pêvçûn here pêşî êko xeterî dibîne êko zirar jê dibîne êko wê dewletê dimeşîne yani iktidar zirar jê dibîne. Lê provokasyon çi ye wek dîsa kek Deniz got mesela hem aşûre heye hem jî bi rastî em li vî welatî dijîn li Tirkiye û Kurdistanê civat wa biye ku şofêrekî erebê qorna lê dixe ji hevra sîlah dikişînin hew qas bi çi dibêjin yani hew qas agresîv biye civata Kurdistana Bakur û Tirkiye yani hergav yani niftikek dikare provokasyoneka wisa mezin çêke ku bi hezara însan werin kuştin. Belê. Bo wî divê herkes guh bide bi awakî aramî li vê meselê birêne ku bi rastî jî civata Elewî divan mesela da zaf hesasin ku bi rastî jî hergav ew em bêjin pêşkeşiya ji bo ku pêvçûn dernekeve ew daha aqilmendî dikin û vê carê jî bangekî baş kirin li Elewiya ji bo provokaçê nekin ji bo ku dewlet jî vanên vê provokasyona tarî derxe meydanê bang kirin ev ji bo min tiştekî serbilindiyê ye. Mesela Erdogan dikarim vî bêjim Erdogan bi xwe tiştê ku ez dizanim heya niha cara yekem e ku malê ceman ziyaret dike. Ji xeynî wî AK Partiya kiriye lê Erdogan bi xwe nekiriye û hûn jî we jî bas kir wate çû vê derê wê cem eviyê jî rismê Bektaşî û rismê Hezretî Elî û Atatürk jî ji pişt xwe rakir û dîzayna wê salonê goran tabî ev jî manîdar e ku bi rastî divê tê çi manê tê wê manê ku ew mala cemê tawîz dane Erdogan divê madem ku xwediyê xwe û hinek em bêjin îdealan e divê tawîz nedana ji dînê xwe ji mezhebê xwe ji erf û edetê xwe madem li wir ew elqandîne ew elqandî bûne. Erdogan neçûwa bira neçûwa divê ewana tawîz neda biya ji xwe ji alî alema cemaeta Elewiya ve jî gelek hate rexnekirin. Ez bawerim wê Elewî di nav aramiyê da vê mesela xwe jî çareser bikin. Lê mesela Elewîtiyê jî yani di Tirkiyeyê da di Cumhuriyetê da meselekî giring e yani nehatiye çareser Ya kirin. meselekî bi serê xwe ye divê lêkolînekî Wek hemî meselê Tirkiye divê ev mesele jî bi awakî aqilmendî û bi awakî demokratîkî were çareserkirin mafê wanî reva were dayînê yani ne tenê ew ji dewletê bixwazin ew mafê wan e mafê çiqa mafê yekî Sûnî li Tirkiyeyê ye ku xwe bi baweriya xwe bawermendiya xwe bi dînê xwe ola xwe mezhebê xwe îfade bike hew qas yekî Elewî jî mafî heye ku van mafê xwe bi dest dixe û em bêjin çiqas mafê melekî li camiyê hebe hew qas mafê pîrekî mala cemê jî heye ku bi her awayî dewlet piştgiriya wan bike ya jî mesele divê Diyanetê bixerifînin Diyanetê ji ortaya rakin her mezheb bira rê bidinê ji xwe re ji xwe re xwe îdare bikin û mezhebê xwe û dînê xwe bi xwe re bi cemaeta xwe re par bin. Diyanet dibe ne ku İslamî tenê be ji bo hemî Tecrübe dibe. diyeceğim. Belli. Belê. Belekek Deniz eger tiştekî tu lê zêde bikî em baxin eger ne wextê me bû saet û nîv û hê çar sê mijarê me hene.
نه از هم فکرم لگل که کاسم باشه gelek spas ji bo we ew çaxa em ê derbasê Başûrê Kurdistanê û her wiha bi giştî Iraqê jî bibin em ê biçin wî alî hûn dizanin ku eva demek ye demek dirêje salek ye ku li Iraqê hilbijartin çê 10 mev û nîv e hilbijartin çêbiye lê heta niha negîştine encamekî ku ji xwe re dewletekî ya ji hikûmetekî çê bikin li ser wî jî nakokiyê wan her berdewam e eva çend heftê haye dawiyê êdî li Kolana bi girseyî hev protesto dikin heta do jî pêr jî dîsa bi girseyî li hemberê hev her du alî aliyê şîa li hemberê hev rûniştî bûn ji hev re ew kat kirin lê di binê van da bi vana ra li Başûrê Kurdistanê jî eva demek e ku wextê hilbijartina Başûrê Kurdistanê gotibûn dê meha cotmehê da çê bibe lê va diyare duî warê de hinekî astengî hene di nav partî û rêxistinan da ji bo wî jî roja çarşemê bi beşdariya nûênera neteweyî ya girt û ya Iraqê li Herêma Kurdistanê bi hemî aliyên siyasî ve civînekî çêkirin duî civînî de tê behskirin ku nêzîkayî çêbiye lê ji bo du tişta hêl hev nekirine yekî jî ew bazinên hilbijartinê û bazinê giştî û herêmî li wê li hev nekirine ewana tê çi mane em ê wî ji kek qasim bipirsin bazina giştî çi ye bazina herêmî çi ye çima li ser wî li hev nakin duê de helbet hinek tişt hene ya jî raya bi giştî heye raya herêmî heye ew ê em ji kek qasim bipirsin ji nêzik ve haya wî ji wan ew ka heye û em anha berê xwe din Birêz Qasim Ergûn Birêz Qasim me behs kir li Iraqê eva demeke mehek ye ku atmosferekî zav germ heye ku şîa bi xwe bi xwe li hev nakin her wiha Kurd jî li ser mesela Serokkomariya Iraqê Kurd jî li hev nakin werhasıl hikûmetekî nehate avakirin ji bo ku hikûmet were avakirin dibe pêşî serokkomar were hilbijartin mixabin serokkomar nehate hilbijartin ji bo jî nekarî ji filan kes re bêje here hikûmetê çêbike nikare çêke jî wek qanûnî wisa ne îca dikarin bi awekî din jî bikin lê li Iraqê çi dibe û paşê jî em ê bizvirin hilbijartina Başûrê Kurdistanê ku cenabê we jî haya we jî heye dixwestin ku di meha cotmehê de çê bikin lê mixabin tu haziriyekî bingehîn ji bo hilbijartinê cotmehê wa diyar kir ku tune ye ji bo wî jî civînekî di dehê mehê de yani çarşema borê civînekî gelek aliye ve civînekî giştî çêkirin duê de gotin nêzîkayî heye lê nêzîkayî çi ye û dûrahî çi ye li ser çi li hev nakin em gudariya te Belê yanî wek hûn jî dizanin temaşevanê me jî dizanin di dehê meha cotmeha 2021 da li Iraqê hilbijartin çêbû di hilbijartinê de belkî cara yekem bû ku partiya Şîayî ku em bêjin li dijî rejima Îranê ye bû partîkî yekem ku jera tê gotin tevgera Sedr tevgera Sedr ji parlamenteran 72 parlamenter derxist û bû partiya yekem dîsa partiya Sûnî bû a duyem Mihemed Helbûsî ku jera bêjin ew jî 37 wekîl derxist û bû duyem partiya Dawa yani a Nûrî El Malikî ew jî 35 wekîl derxist û Partî Demokratîk Kurdistan jî seraserê Iraq û Kurdistanê de ew jî 33 wekîl derxist û biryar dan ku hêdî hikûmet avakin li gorî kanûnê Iraqê mafê hikûmet damezrandinê hat dayîn Sedr lê ji bo ku
ev maf were bikaranîn lazim bû destpêkê da hinek pêşî meclîs were civandin, dûra serokê meclîsê were bijartin, dûra serokkomar were bijartin û dûra jî hikûmet were avakirin. Mixabin ji bo ku ev hikûmet neavakirin taybet di pêşkeşiya Sedr da rejima Îranê çi ji destê wî tê kir û hê jî aynî tişt berdewam dike. Ev ya em bêjin aliyê hikûmeta merkeziya Iraqê mixabin ciyê mixabiniyê ye ku Kurd jî piştî vê hilbijartinê li hev nekirin wek em bêjin kanûnê bingehînê Iraqê ku li hev kirine işte serokê meclîsê ji Sûniya ra û serokwezîr Şî'a ra û serokkomar jî ji Kurda ra Kurda bixwe ji bo serokkomariyê ev heya niha çend mehe hê jî li hev nekirine wek ku em dizanin yekîtî û partî heya niha wek em bêjin usul ne wek kanûnbejî wek usul serokwezîrtî ji aliyê yekîtiyê ve dihat tayinkirin KDP jî piştgiriya wî dikir Serokkomarî serokkomariyê efwen lêbelê wek hûn dîsa dizanin mesela di hilbijartina dema Behram Saleh da lêstikek hat lêstin û em bêjin awakî lêstikane hat bijartin Behram Saleh nekevin teferruatê û piştî ku ew hat bijartin û piştî referanduma serxwebûna Kurdistanê çêbû piştî wî ku em bêjin di hevalbendiya yekîtî qismekî yekîtî û Behram Saleh û heştî şeعبî hûn dizanin carek din êrîş hat ser Kerkûkê û ji sadî sî Kurdistan careka din hat dagerkirin di vê bûyerê da tê gotin ku rolê Behram Saleh gelek hebiye ji ber wê yekê vê carê Partî Demokratîk Kurdistana Iraqê tawirê xwe danî ji bo ku Behram Saleh nebe serokkomar lê yekîtî jî heya niha jî hê îkna nebiye ku Behram Saleh neke berendam lê Partî Demokratîk Kurdistanê û Kurdistan Zafîtiya Kurdistanê dibêjin temam bira yekîtî be endam jî yekîtiyê be lê divê Behram Saleh nebe ew mixabin yani piştî hevqa tecrübe hevqa zilm hevqa neheqiya ser Kurda hê jî Kurd nikarin ji bo em bêjin endamek serokkomariyê jî îtifakek bikin ev jî ciyê mixabiniyê taybet jî dîsa tê gotin ku divê lêstikê da lêsteka herî mezin li ser yekîtiyê ye û dîsa destê Îranê di nav vî karî da ye ji bo ku Kurdistan nebe Kurdistan ji bo ku di pêş da problem derkevin her lêstikê xwe dagirkerî Îran dilêze û ev lêstik hê berdewamin mesela aloziyên Iraqê û Bexdayê jî Sedr li gorî min yanî Sedr mafdarek û van tişta dike ji ber ku biye partiya yekem û İran û hevalbendê wî Şia heta hinek jî Sûniya jî naxwazin ku Sedr bibe îktidar ev alozî tabî dîsa ez di nav pencera Kurdistanî da dirênim nizanim yani ev alozî gelo ji bo Kurda feyde tîne ya zirar tîne tam baş nikarim tehlîl bikim ez bawer ku siyasetmedarên Başûrê Kurdistanê digotin di nav Iraqê da çiqa alozî hebe ji bo Kurda ew qisa baş e baş e yekî jî min dît ewkê da nivîsand bû dibinê xebera aloziya da gotibû bira ev ê fitnecî û tevî zarokê xwe ve ez nav nebêjim hinek cemaeta me ew dikin di nav wan dabe ku ev
آلوزی و ئەم شەر بەردەوام بە بەلکی سەرخەبوونا کوردستانێکی بخۆرا نێزیکتر بکە بەێ یعنی ئالۆزی بله ئەموەرە مەسەلا خوا هەلبژارتنên Başûrê Kurdistanê çimal hev nakin ya jî mesele problem çi ye divê em wî bizanin bazina giştî bazina herêmî raya giştî û raya herêmî di nav wan da nakok e li ser wî li hev nakin herçend dibêjin divî civînî da nêzîkî hev bûne lê hê jî negiştine encamekî û wa dibêjin ku êdî helbijartinê avêtine 2023 yani eger ku min pirskî ez bi xwe wî dibêjim yani diyar biye ku hilbijartin çê bibe vê carê Partî Demokratîk Kurdistan wê hêzek mezin bi dest bixe wê zav mecbûr nebe ku ji van partiyên piçûk ya jî yekîtiyê ku mesela Kurdistanê pêşva ve van em bêjin goran û ya jî nifşên û ya jî beşekî xurt ji yekîtiyê ku Şêx Lahor Şêx Cengî jî pêşkeşiya wî dikir naxwazin hilbijartin Kurdistanê çêbibe naxwazin aramî Kurdistanê çêbibe bixwe min bixwe jî yani nasê min hene nav yekîtiyê da min bixwe gudarî kiriye yani zav ecêbe bira temaşevan bizanbin li ba min yekî got ku ew Kurdistan ava bibe û Mesûd Berzan û serokî bi ez vê Kurdistanê naxwazim bira Ereb me îdare bikin yani hewqa sosret heye nav Kurda da yani ez dibêjim ev hilbijartin jî dîsa jî giranî lêstikên Îranê ne destê Tirkiye jî nav de heye û Bexda jî naxwaze ku Kurdistan aram bibe naxwaze ku Kurdistan wek dewlet rûnê û hêdî hêdî alî serxwebûnê ve heye yani ez teferruata zav nakevmê lê ez wek şîrove dibêjim mesele ev e yani mesele ev e xurtbûna pedekê ye zayıfbûna yekîtiyê ye lê em bêjin raya giştiya cîhanê jî Amerîkî jî her giringî didin ku Kurd di nav xwe da Kurdistanekî yekbûyî xurt û Iraqeka dîsa yekbûyî xurt parêzin ez bawerim ku Kurd di nav xwe da yekîtiye xurt çêkin riya wanî dewletek serbixwe jî ava dibe ev ya jî diyare ku dagirker ji bo ku vî mafî bi dest nexin tenezulê em bêjin gavên herî piçûk jî dikin yani dikarin hilbijartinê jî paş ve bixin ji xwe re wek serkeftinekî dibînin û Îran ji xwe bi her awayî dixwaze ku Kurdistan azad nebe Tirk jî beka xwe di wî da dibînin dibêjin îro Îraqa sibê Sûriyeyê wa dibe ew dusba Tirkiyeyê sêsba Îranê yani ji aliyê xwe ve ew wa difikirin îca ka ji aliyê me ve Kurd ji aliyê hişmendiya Kurdistanî ve çiqas hazirin çiqas xwe hazir dibînin ya çiqas bawermendin ew tiştekî din e ciyekî ciyê minaqşeyekî din heye Belê gelek spas birêz deniz divî warî da tiştekî ku tu bibêjî ya jî tiştekî ku tu jê agadarî dîtinê te çine eger hebin keremkî ez jî wek kekê Qasım Ergun dibêjim Muqtada Sadir maftara ji ber ku bêtir denk stan û herçend ku em bloka û partiyên hizbin şiya wek nêzîkî Îranê bibînin jî gerek em jî bir nekin yani farqa Muqtada Sadir heye jî nimûna partiya dawa ku jî aliyê Îranê we hate damzirandin aliyê Ayetullah Xumeyni we hate an kesin nêzîkî Ayetullah Xumeyni we hate damzirandin Sadir erê gelek nêzîkatiya wî bê Îran re heye lê hinek noqta jî hene li gel Îran ne nêzîk yani ne li gel Îran ne her tim ez Sadir wek aktorekî Iraqî dibînim şiya ya erê li Iraqê û jî partiyên din wekî partiyên dinin şiya wek dawa ji Îranê dûrtir e Ayetullah Sistanî jî her wisa ye ji wî ez bêtir gelek pir malumatên min li ser siyasetin navxwe ya Iraqê tune ji ber wî jî nikarim zêde tiştek bêjim baş gelek spas ew ça wextê me jî hindik me em dervazê dibin bo xala xwe pênca xala me pênca da daxwaza endametiya
Endametiya NATO'ya peymana navbera Türkiye, Swed û Finlandiya û rûdanên wî ne eva bawer dikim divî warî de bi giştî deniz êdî ew ke ez pêşî vî mafya xaftinê bidime Deniz. Deniz tu zanî ku di NATOyê de Finland û Swêd xwestin bibin endamê NATOyê. Türkiye bertek nîşanda sebebê wî jî dibêje ku hûn di nav xwe da piştgiriya Kurda dikin ya jî bi navê terorîstê piştgiriya terorîsta dikin. Ji bo wî ya hûnê wan piştgiriyê xwe dev berdin û ew kesên ku em ji we dixwazin hûnê bidine me eger na em rê nadin. û li ser wî rûniştin her sê alî rûniştin xwedê giravî peymanek çêkirin ku di mesela terorîzmê de piştgiriya hev bikin lê hevdîtin ya jî mentalîta Swêdiya ya jî dewleta Swêdê û çi ye navê wî Finland û Türkiye hev nagire yek ji bo mesela Kurda ku tê koşe û hatiye Swêdê ya jî Türkiye ji bo terör dibêje Finland ya jî Swêd wî wisa qebûl nake دوی واری دا جی لحظ نکرن لیوا سوید بریار دایه که یکی که ترکیه بلتنا سور لید گره وی و گرنه ترکیه و دبیجن اوجی علاقه و سیاست پیواتنه که ترکیه پریهنه که خواریه بانقیا او کریه حیله کریه لبانقیا 14 سال جزاوی هیه 10 سال بری هاتیه سویده لی ایرو سوید خوازه وی وکی جستکی بده ترکیه بدیتنا من اوا جست بجی ما ناو مافی مروفا دا تشتکوسا نراسته لی دیسا جی ازی بزورمته جنابیته چید بیشی سری de dixwazim bêjim beşek mezin jî gelê Tirk li teorîk komployê bawer dikin kekê ji min baştir dizane ji ber ku li Tirkiye li İstanbulê dijî gelek însanên Tirkiye hene ku bawer dikin û bawerekî eşkere dicin li Tirkiye dibêjin nimûne siz Batı niye PKK'yı destekliyorsunuz? Hûn xerb yani rojava hûn çima piştgiriya PKK dikin. و halbuki devleta ku awil PKK terörist nişan kir Swêdê. Her olsa. Çi alaqaya vê bê rastî re tune nîne. Belê rast. Olof Palme serokê berê Swêd ez bawerim yekemîn serokê xerb yani Awropa bû ku PKK wek rixistineke terorîzmê nav dikir. Xerb yani wexta dibijim xerb yani Batı. Yani Rojava sê kanalın PKK qedexe kir. Met TV, Medya TV, Roj TV. Çend kes li Swêd, li Norveç, li Almanya, li Danimark jî hate dahke kirin ji ber piştgiriya PKK. Yani li dîsa jî gelek insanên Tirkiye hene ku dibijin siz Batı niye PKK'yı destekliyorsunuz? Ez bawerim Kasım jî pir cara bihîst. Yani pır yani kesin ku wek rewşen bir li Tirkiye dibînin ev jî bi wan teorîran bawer. Çi alaqaya çi bingeha wan tune nîne. Yekemin. Ya duyem Erdoğan 21 sal niha serokê Tirkiye di destpê kirde wek serok wezîr dure bû serok komar. Erdoğan dixwaze xwe wek parastwanê Türkan û parastwanê Müslümanan nîşan bide. Dixwaze ji xelkê xwe re yên ku dengê xwe dizin AKP ji wan re bêje. Dixwaze ji wan re karibe bêje ez mafî ve diparêzim. Ez li dijî xerb, li dijî rojava disekinim. Ez qehremanım. Niha hûn dibînin bi sebeba min rojava yani xerb mecbur bû îtiraf bi min re bide û niha yek Tirk kesek ji min re teslîm bike. Ew ê kes behsa wê dikir. Ew jî bi dîtna min tiştekî mezin nîne. Ew kes li gor rojnameyên Swêd tiştekî qedexe kir li Tirkiye sextekariya bankî kir. Ne ji ber sebebekî sedemekî siyasî
تێ تاسیری بۆ ترکیە نا ساختەکاریە بانکی کرد ئەو لە دانیمارکژی قەدەخەیە لە ترکیش لە هەر دەرە قەدەخەیە ئەردوغان دخوازە خوا وەک قەهرەمان نیشان بدە هون dibînin ez kesek ji wan re min meydan xwend yani min wan rezîl kir min wan rûsve kir li min Swêd û Fînland rûsve kir ez li dijî wan li dijî xerb ez sekinim ji ber wê ez helwesta Erdogan wisa şîro we dikim û dawiyê de wekî ez min fehm kir li hew kirin li hew kirin û rêketin çêkirin û li gor vê rêketinê Swêd û Fînland dibîjin em ê pêşkiriya PKK nekin wisa dibîjin û em ê pêşkiriya PYD jî nekin ez bawer wisa dibîjin PYD tune têda okey ez dibîjim ew qezanca ji bo gelê Kurd ku ji ber ku dibîje PKK nabêje qesede û Fînlandiya û Swêd wekî beşek jî xerb li Sûriye pêşkiriya qesede dikin yani quvveta Sûriye Demokratîk pêşkiriya wan dikin li dijî rêxistina tundrew Dewleta İslamî Daeş nabêjin em ê pêşkiriya xwe ji bo qesede rawestîn wisa nabêjin dibîjin em ê pêşkiriya ji bo PKK rawestînin ku heta niha eger ji min me bipirsî heta niha pêşkiriya PKK nekirin yani ez wisa dibînim Belê gelek spas Brez Qasım Ergün va Amerika bê ku Tirkiye û gudariya Tirkiye û bertekê wî bike her wiha Fransa bê ku gudariya bertekê Tirkiye bike ji nava endametiya Fînland û Swêdê ji bo NATOyê qebûl kirine îmza jî kirine gelo ev berteka Tirkiye de bi kerê Tirkiye were û bibe asteng ji bo Swêd û Fînland yani wekek deniz jî behs kir asas ev tewrê Tirkiye çek girêdaya siyaseta navxwe ye ji bo ku di hilbijartina da di meydana da Erdogan rabe bêje ava me em dikarin Fînlandiya û Swêdê asteng bikin ji bo bikeve NATOyê û ji ber ku piştgiriya terorîsta dike PKK dike ji bo wî jî me meydana wan xwen biya min ev bilofe û siyaseta ji bo berjewendiya siyaseta navxweyî ye ji ber ku eger ku bi rastî jî di vê fikrê xwe da ciddî ye û li pişt sekine pêşiya pêşî Rûsya ji xwe PKK terorîst nabîne sernavê PKK avayiyê PKK li Rûsyayê hene eva ev yek ê di duwa ew NATOya ku serpêşiya wî Amerîka dike bi hezaran treyleran malzeme eskerî ji PYD re dişîne baş e yani eger li ba me dibêjin bi kerê nikare li Kurtanê dixe yani eger ku di van talebê xwe da samîmî ye divê yani divê vana bigota ê sisiya yani ev mesela eborî û di mesela Rojava da ji bo eferî jî Rûsyayê bistîne piçekî di virda xwe dide pêş yani hem di mesela siyaseta navxweyî da dixwaze ji xwe re terefdar çêke hilbijêran bîne aliyê xwe hem jî di aliyê Rûsya da ji ber ku Tirk dewleta Tirk bi rastî di ti talebê xwe da ya di fikrê xwe da nesamîmîne mesela tu dirênî basa İslamiyetê dikin bi rastî yani tu bêjî Hezretî Mihemed kokarî Kurd wê tev dev ji İslamiyetê berdin hew qas ku ew bûne nîjadperest bûne tu dirênî rojekî aliyê Amerîka ne heftiya din li aliyê Rûsya ne bava tu NATOyê dayî tu çi em bêjin S-400 dikirî tu S-400 dikirî tu ew S-400 damezrandina wî çêkirina wî durustkirina wî ji bo li hemberê NATOyê were pêkanîn çêbiye tu çi wî dikirî tu li hemberê kî pêk bînî yani di ti siyaseta xwe da
نه برژەوەندیە ملەتێ خۆ نه برژەوەندیە جینارێ خۆ نه هەموڵاتیە خۆ نافکرێ یعنی ئەو نیژات پەرستی و ئەو فکرێن وانی سەر نیژات پەرستیە بویە وەک هۆبی و بویە وەک نەخۆشینێک کەتیە ناو ترکە ئجا ئەv mesela piştî ku di şer da te dirênî heftikî li aliyê medya tevî medya xwe li aliyê Ukraynanê te dirênî heftiya dinê piştgiriya Rusyayê dikin û ji wan talebê piştgiriya eboriyê dikin û ji bo ku mal û malzemê xwe bişînin bifroşin Rusyayê wa heta hêdî dolar derdixin ji meydanê ji bo ku bi rû bile tîcaretê bikin yani dixwazim vî bêjim dewleta Tirkiye çi dike ya jî îktidara Erdoganî îro tiştê dike ne ser berjewendiya milletê Tirkiye û hemwelatiyê Tirkiye heta Tirkiyeyê jî zêdetir ev mesela navxweyiye û Swêdî û Fînlandî jî dizanin wek formalîte yekî ku em bêjin li ser bankê karên ew kiriye û ceza xwariye dixwaze wî bişîne yani ev jî ew ke lê wek Kekdeniz bas kir bi rastî hevalbend û piştgirên Erdogan yani mesela Erdogan da wa çavkorin ku çi dibêje wek Qur'ane wek Müslüman çiqas Qur'anê bawerin ew hewqa ji Erdogan bawerin ku bi rastî ew tiştekî dike ew jî tê wê manê ku ji xwe re dixwaze dengê rayên hilbijartinê da xwe siyaseta hundirûyê da xwe xurt bike yani ez dibêjim zêdetir ev e yani xwe bi xwe re çelişkî heye yani Belê gelekî spas wextê me ma 2 deqê me ji bo wî em ê xala dawiyê nikarbin nîqaş bikin di nav axaftinê me da bi piranî behsa wî hate kirin ku destdirêjiya Tirkiye û Îranê li ser parçeyên Kurdistanê bi giştî bû lê mixabin em niha êdî wextê me nema em nikarin behsa wan bikin deniz ez ê gotina te dawiyê bi rêzekî ku bikarbî ya jî bi 20 saniyeyê ku bikarbî bêjî keremke em ê dawiya bernamê bînin belê Doz spas ji bo Çarpil Medya û serkeftin ji bo Kekî Mîrza û Çarpil Medya û her wisa serkeftin ji bo Kekî Qasim û Partiya Azadiya Kurdistanê gelekî spas bo te jî birêz Qasim Ergün eger daxwazekî tê dawiyê bi rêzekî bi gotinekî wela ji daxwazê zêdetir rica me ew e ku yani bi milyona basa Kurda tê kirin li çarperçê Kurdistanê û li cîhanê ji bo ku mafê xwe neteweyî bi dest bixin pêwîstî bi xetek taybet li Bakurê Kurdistanê pêwîstî bi xetek Kurdistanî xurtkirina xeta Kurdistanî heye ez hêvîdarim ku pêşî Kurd vê xetê xurt bikin û dikaribin li ser vê xetê bi dost û dijminê xwe re rûnên mesela xwe çareser bikin û carek din ji Çarpel Medya û ji Kekdeniz û ji hemî temaşevanan re spas dikim ji ber ez jî gelekî spasê cenabê we her diya dikim û ku we hûn bûne mêvanê min û eva 2 saetê em bi hev rane û dîsa spasê hemî temaşevanên Çarpel Medyayê dikim ku eva 2 saetê ewana ji me re min e û her wa hevalê me ku li pişt perdê naxuyên hevalê me ku ew kî îdare dikin spasê wan jî dikim belê hêviya me tewa ew e ne ku li Bakurê Kurdistanê hema bêje rewş li hemî Kurdistanê eyniye wek heve hêviya yekîtî û bi hev re karkirin û bi hişmendiyekî Kurdistanî ye em bi vî gotinî dawiya bernama xwe tînin şeva mîne xweş heta bernameyekî din bimînin bi xêr û xweşiyê de bi xatirê we